Ji bo çayan Demirelû Ertuğrul Mavioğlu'yê derhênerên belgefîlma Bakur ku di sala 2013 da di dema proseya aştî û çareseriyê da vê belgefîlma ku têda behsa jiyana rojane ya gerîlayên PKK dike kişandibûn bi hinceta propagandaya rêxistinê kirine. Dadgeha Tirkiye ji bo wan 4 sal û 6 meh cizayê girtîgehê da. Ji bo ku piştgirî bo derhêneran bêdayîn li Enqereyê bi pêşengiya Komeleya Mafên Mirovan İHADê civîna çepemeniyê hate lidarxistin û ev biryar hate şermezar kirin. Yalnızca evrensel hukuka değil, anayasaya, Ev biryar bes nel dijî huquqa gerdûnî, li dijî makezagon û biryarên dadgeha mafên mirovana Ewropayê û dadgeha makezagonê ye. Ji lo me em li dijî vê biryara cizakirine ya nehuquqî li cem derhênerên belgefîlma Bakur, Çayan Demirel û Ertuğrul Mavioğlu ne. Her wiha doza ku li dijî wan hatiye vekirin, di heman demê de midaxaleyek kel dijî azadiya fikir û ramanê ye jî. Di civîna rojnamegeriyê da gelek rewşenbîr, hunermend, sînameger û akademîsyenên îxraçkirî jî amade bûn. Civaknasê Tirk, Mamoste İsmail Beşikçî jî gotareke pêşkeş kir û got li Tirkiye azadiya fikr û ramanê nemaye. Bir toplumda ifade özgürlüğü varsa Li civakekê hek azadiya fikr û ramanê tune bê, ew civat têk diçe. Li Tirkiye zanîngeha akademî herî zêde girêdayê dewlet û rejîmê ye. Di meseleyê Kurd Ermenan û kemnetweyan de ji derveyê nêrîna fermiya dewletê nikarin tiştekî bêjin. Li gorî min di navbera rektor û mudûrê ewlekariyê de tu ferqekî tune ye. Fonksiyonên wan heman in. Berêkên buya jî kultura üniversiteyê hebû, lê belên ha ew jî nema. Medet Dilekê derhênerê Kurd yê Sêwasî jî ku beriya 2 salan derbarê serhildan û qetlîama koçkiriyê da belgefîlma bi navê Taşdûmeler yanî bişkokên kevirî kişandibû û di pêşandana belgefîlmê da rastî astengiyên hêzên ewlekariyê hatibû dibêje kî derheqê Kurdan û pirsgirêkên wan da berhemeke derxeholê ew teqestê ciza kirin. Yani sinemanın, belgeselin iktidarlarla arası her tim di navbera hunermend û desthilatdaran de mesafe heye. Lewra huner û sînema li dij derketine. Ji ber vê yekê jî ez di hemberî vê biryarê zêde naheyrim. Lê biryareke wiha ji alî hiqûqî û mirovî ve biryareke sosret e. Ev biryar ji bo desthilatê rûreşî ye. Mamoste Beşikçî di gotara xwe de got akademî girêdayî dewletê ye. Ez jî wek derhênereke dikarim bibêjim ku wekî akademiyê li Tirkiye sînema û huner jî girêdayî rejîmê ye. Laliyê din, derhênerê Kurd Çayan Demirel beriya pêşandana belgefîlma Bakur krîza dil derbas kirbû û ew niha bi rêjeya sedî nû neh astengdariyê jiyana xwe didomîne. Her wiha di civîna rojnamegeriyê da behsa qedexe, astengî û lîncên li ser zimên, muzîk û sînemaya Kurdî jî hat rawestandin û hat tûpat kirin ku êdî li Tirkiye hewceyî bi atmosfereke nû ya demokratîk heye. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara. Yazı yazana, hakikatin peşine düşene